Silav gelê xwe tabiyan. Em dê wana xwe ya virkiya dest pê keyin bendê pêncê ku ew jî li ser babetê wiza karlêka ye û wana ma evro taybet li ser pişkayekê bît ku ew jî kîmya germî ye. Aya ramanê bi kîmya germî çi ye gelê xwe tabiyan? Kîmya germî ew beşê kîmya ye ev ê pîtey anku bayexê bi xwandina veguhastina wizê didet bi şêwê germiyê ewa di karlêkên kîmyayî û guherînên fîzyayî de hey. Gelê qutabiyan, wiza wergirtî yan derketî di guherînên kîmyayî yan fîzyayî de bi germî pîvî yan jî bi kalorîmîterî dihête pîvan. Belê gelê qutabiyan, li vêrê me pila germiyê ya hey û me germiya hey. Aya ciyawazî çi ye di navbera pila germiyê û germiyê de? Destpêkê gelê qutabiyan, Hindî ke pila germiyê ye pênasayê dibijîtin, pîvana têkirayiya wiza li vîna tenokê nimûneka madekî ne. Dihête pîvan bi yekeyên pîverê sedî yan jî bi kelvinî. Anku têkirayiya li vîna tenokên her madekî em dibîjinê pila germî. Çend pila germiyê berz bît anku têkirayiya li vîna tenokan vî madeyî ya zêde bûy û çend pila germiyê nizm bît anku têkirayiya li vîna tenokên vî madeyî ya kêm bûy. Ev e sebaret pila germiyê. Bes me yê hey beramberî wê gelê qutabiyan me yê hey germî. Aya germî çi ye? Germî şêwekê wizê ye bi xwe dihête veguhastin ji tenekê pila germiya bilindtir bo tenekî pila germiya kêmtir û dihête pîvan ib yekên colê yan jî em şên bêjîn ib yeka kîlo colê û her wisa me yê hey kelerî û kîlo kelerî. Gelê qutabiyan li virê me babetê germiya corî ya heye ku tê tehêmakirin bi CP ye. Aya germiya corî çi ye? Germiya corî gelê qutabiyan ew birawiza pêdivî ye bo bilindkirina pila germiya êk grama her madekî bi êk pila sedî yan ya kelvinî. Anku bi ramaneka dî gelê qutabiyan em şên bêjîn eger me grameka madekî hebîtin. Wek ger em werbigirîn wek nimûne bêjîn pila germiya evê grama madey 20 pilê silîzî bîtin. Eger em bên pila germiya vê zêde kin ji bîstê bo 21 pilê silîzî. Vêrê gelê qutabiyan divêt em bireka wizê bideynê. Damşîn êk pila silîzî zêde keyn. Vê cal vêrê em dibîjne wê bira wizê ya em şên êk pila silîzî yan kelvin ya êk grama madekî ew bira wizê em deynê dibîjnê germiya corî. Gelê qutabiyan bira wiza veguhastî wek germî di nav kiryara guherîna pila germiya her madekî anku em şên bêjîn germiya corî ya her madekî ya girêdaye bi sê xala ve. Xala yekê gelê qutabiyan em bijnê siruştê madey, bo nimûne heger em bên grameka asinî yan grameka misî em bînîn herêk şiwa êk pila silîzî pila germiya wa zêde keyn ew bira wiza vam deynê dê ya ciyawaz bîtin. Xala duê jî gelê qutabiyan barista madey. Gelê qutabiyan germiya corî anku CP'yê peywendiyeka pêçewana heye digel barista madey. Anku çend bariste zêdetir bîtin dê pêdivî bireka kêmtir ew zê bîtin daş êk pila silîzî an kelvin em pila germiya wê zêde kê. Û her wisa gelê qutabiyan xala siyê jî em bijnê guherîna pila germiyê. Ku ew jî her wisa peywendiyeka pêçewane ye. Anku eger em bên me madek hebîtin em pila germiya wî pênc pila zêde keyn û her wisa beramberî wî eger em bên madekî pila germiya wî 10 pila zêde keyn gelê qutabiyan demê em guherîna pila germiyê zêde keyn dê pêdivî bireka kêmtir a wizê bîtin. Ji ber hindê guherîna pila germiyê peywendiyeka pêçewane digel germiya corî ya hey. Gelê qutabiyan, vêrê jî me yasaya destnîşankirina germiya coriya her madekî me ya hey ku yasaya wê jî çi dibêjîtin? Yasaya wê dibêjîtin CP yeksan e Q dabeşî M lêkdanî delta T ku Q ew bi rawizêya made werbigirît yan tavijîtin û M li vêrê jî gelê qutabiyan bariste ye ku em bi yeka gram werdigirîn û delta T jî gelê qutabiyan ku ew jî cêwaziya pila germî ye dibît vêrê em silîzî werbigirîn yan Kelvinî. Belê gelê qutabiyan ji bîr nekin, eger me pila silîzî hebû me vê dem bi xwe bikeyîne Kelvin, em dê silîzî komkirinî 273 keyn du me bîte Kelvin. Belê gelê qutabiyan em dê çawa şeyin yeka CP anku germiya corî destnîşan keyn. Heger em bên gelê qutabiyan yasayê binvêsîn ku yasa me digotî CP yeksan e Q dabeşî M lêkdanî delta T. Gelê qutabiyan. Ku me berî ke gote we Q çi ye? Ew bi rawizê ye, eva made werdigirît yan tavêjîtin. Ew dê bi yeka colê de bîvan. Û her wisa gelê qutabiyan ê me amaje pê kir ku ew bariste ye, em dê wê jî bi yeka gram bi xwe wergirîn. Û her wisa gelê qutabiyan delta T em dê şên bi yeka silîzî yan jî bi yeka Kelvin bi xwe werbigirîn. An ku em şîn bêjîn, yeka CP bi şêweyekî giştî dibîte çi gelê qutabiyan di meyan derkevîtin. Joule ser gram lêkdanî Kelvin yan jî dibîte Joule ser gram lêkdanî Silîzî. Belê gelê qutabiyan ji bîr nekin. Heger me vêten pila Silîzî bi xwe bikeyîne Kelvin dê komkirinî 273 keyîn da me bîte Kelvin. Û her wisa gelê qutabiyan aya delta tî çi têtin bo me? Me gotî delta tî gelê qutabiyan ku ew jî ciyawaziya pila germiyê ye em bijîn T2 jê biçîtin T1. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan bît em pila germiya madeyekî bilind bikîn û dibît em pila germiya madeyekî nizim bikîn. Anku delta T bît hindek cara bo me mucebî bît û delta T gelê qutabiyan dibît hindek cara bo me Salê bîbî. Beş bîr neke jî gelê qutabiyan vêrê me têbîniyeka hey. Eger em pila germiya madekî zêde keyn anku eger deltatîv mocebê bû ramana wê ew e evî madeyê wize ya wergirtî. Anku gelê qutabiyan bihayê kiyoyê jî li vêrê dê bû me ev mocebê bî. Belê eger em bên gelê qutabiyan pila germiya madekî nizim bikeyn anku delta T bihayekê salê bîbît wî demî Ev e me wê diyar ket gelê qutabiyan ku evî madey wize ya havêtî anku yeka kiyo divêtin ib salê bîbîtin. Her wisa gelê qutabiyan me sebaret sîpiya mada jî hîn sîpiya çi mada ji ber nakin ji bilî ya avê ku ew bihayê wê bi tenê hîn dê ji ber ken pirsiyarê de hegerê hîn pêdivî bûn nadete hewe. Çikiya her madekî dî gelê qutabiyan pirsiyarê de Dete qutabiyan belê ji bilî sîpiya avê gelê qutabiyan ku ew jî dibîte 4.18 col ser gram lêkdanî Kelvinê. Gelê qutabiyan li virê me têbîniyeke tijîka heye ku ev têbîniya barabtir em kar tînîn di pirsiyarê bîrkarî yê babetê germiya corî de. Gelê qutabiyan hindek cara dibînî di pirsiyarekê de barista madekî ya daye me. Ku me berî nûke amaje pê kir, em baristê bi kar tînî tiyasa CP'ê de ku hêmayê wê êm bû. Belê piştî pirsiyar xilas bî dê bînî li dîmayka pirsiyarê baristên gerdîleyê dayne me. Gelê qutabiyan heger te di pirsiyarê de bariste û baristên gerdîleyê hebûn, vêrê divêtin tiyasa CP'ê de li şîna baristê em jimara mola bi kar bînîn. Anku yasa me dê guhurîneka sade ser çê bîtin ku ew jî yasa me dê bîte CP yeksan e Q ser mol anku bi jimara mola lêkdanî delta T. Û gelê qutabiyan li bendê yekê de me got bi em jimara mola jî çawa derêxîn jimara mola bîte bariste li ser barista molî ya Ewî madey. Û her wisa gelê qutabiyan yeka CP li vêrê dîbîte çi? Me got Q col e û delta T an silîzî ye yan kelvin e û jimara mola gelê qutabiyan yeka wê jî mol e. Anku li vêrê gelê qutabiyan yeka CPyê dîbîte col ser mol lêkdanî kelvin yan jî dîbîte col ser mol lêkdanî silîzî. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê pirsiyareka bîrkarî ser babetê germiya cûrî şîkar bikîn. Ê giş pirsiyaran pertûka hewe da ku ji du beşa pêk tê, beşê elîf û beşê ba. Beşê elîf gelê qutabiyan bijîtin eger me çar gramê şîşekê hebin û ev çar gramê di vê şîşê bête germ kirin ji 274 kelvina bo 314 Kelvina. Bireka wizê werbigirît ku ew jî bihayê wê 32 col e. Beşê elif bêjê aya germiya corê ya evê şîşê dê bîte çend? Ango gelê qutabiyan heger em bên sekenê aya di pirsiyarê de çi daye me? Pirsiyarê de gelê qutabiyan ya gotî barista evî madey çar gram e û me berî ke got divêtin barista piyeka gramê bîtin. Û çend bira wizê wergirtiye gelê qutabiyan ya gotiye me 32 colêt wizê yê wergirtîn. Û ev şîşe ya hatiye germkirin ji çendê bo çendê ji 274. Kelvina bo 314 Kelvina. Pirsyarê ya ji me daxwaz kirî aya bihayê CP'yê dê bîte çend gelê qutabiyan. Destpêkê gelê qutabiyan divêtin em bên bi xwe bihayê delta T'yê derixîn. Çikî pila germiya êkê û ya duya da em e. Me got em delta T'yê bi xwe çawa derixîn em bijîn pila germiya duwê jê biçît ya êkê. Gelê qutabiyan pila germiya duwê 314 jê biçîtin ya êkê 274 e encamê wê bo me derkevîtin 40 Kelvin, ev e bo me bihayê delta T'yê derket. Gelê qutabiyan eger me M û Q û delta T hebin em dê çên vêrê bihayê CP bi xwe derêxîn. Anku CP dibîte çi gelê qutabiyan dibîte Q ser M lêkdanî delta T. Q çend e gelê qutabiyan? 32 col e. Û barise çend e? 4 gram e. Lêkdanî delta T jî bîte 40 Kelvin. Ango encamê dabeşkirina 32 dabeşî 40 lêkdanî 4 lêkdanî 40ê dê encamê bi me derkevîtin 0.2 joule ser gram lêkdanî Kelvin. Ev e gelê qutabiyan beşê elîf. Bes me hê gelê qutabiyan beşê ba. Beşê ba gelê qutabiyan ya gotî eger em heman şûşe bi kar bînîn. Heman şûşe em kar bînîn romanê ew e yanî heman bariste ye û gelê qutabiyan her madeyekî jî germiya cûriya wê ya cêgir e anku heman şîşe anku dê heman sîpî bi kar înîn. 0.2 Joule ser gram lêkdanî Kelvin. Gelê qutabiyan ya gotiye ger em bên pila germiyê biguharîn. Ku li cara êkê me ji 274 kire 314. Cara duya gotiye ger em ji 314 biguharîn bikeyne 344 Kelvin. Aya bihayê Q anku di çend wizê wergirî. Beşê ba yê pirsyarê bihayê Q ji me divêtin. Başe gelê qutabiyan divê di vêrê em bi xwe delta T'yê destnîşan bikîn. Delta T me got dibîte T2 jê biçî T1. Pila germiya duwê çend bû gelê qutabiyan 344 jê biçît ya êkê jî 314 anku encamê wê bo me derdikevîtin 30 Kelvin. Eger em bên bi xwe van bihayat yasa CP'yê de kar bînîn, yasa CP'yê dibîte Q ser M lêkdanî delta T. Gelê qutabiyan me bihayê CP'yê hey, me bariste jî ka hey, me delta T'ya hey. Bes ma li wêrê bihayê Q. Heger em bên encamê lêkdana serev jê re çêkên gelê qutabiyan Q di yeksan bîtin. CP lêkdanî M lêkdanî delta T. Anku CP gelê qutabiyan 0.2 joule ser gram lêkdanî Kelvin. Lêkdanî bariste gelê qutabiyan 4 gram e û delta T jî 30 Kelvin e. Eger em bên yekêtot gelek bên gelê qutabiyan gram gel gramê. Kelvin dê digel Kelvinê çî. Encamê di va lêkdana her sê bira di me tenê mîn telwêrê yeka col 0.2 lêkdanî 4 lêkdanî 30 encamê bo me derkevîtin 24 col. Ev e me li vêrê bihayê kiyo peyda bû. Gelê qutabiyan, em dê li virê li babetekî dî rawestîn ku ew jî germiya karlêk ye ku tê tehêmakirin bi herfa H a capital. Germiya karlêkê gelê qutabiyan bijîtin ew bi rawiza veguhastiye ya wergirtî yan derkeftî wek germî di demê karlêka kîmyayî de. Û her wisa gelê qutabiyan me ye hey jî guherîna navaroka germiyê ku tê tehêmakirin delta H Ev e jî dê tenyasîn ew birawiza mêştî yan jî derketî bi şêwê germiyê ji layê sîstemekê destnîşan kirî bê egerê kiryarekê ku li jêr pestaneka cêgir dabîtin. Aya gelê qutabiyan em çawa guherîna navaroka germiya karlêkekê jî destnîşan dikin gelê qutabiyan vêrê me yasayeka hey. Yasa me dibêjît gelê qutabiyan delta H yeksan e bi wiza madê di berhem Jê biçît wiza madên karlêker. Gelek qutabiyan virê dibîtin bihayê delta H'ê bi salibî bît û bîtin bihayê delta H'ê bi mocebî bîtin. Gelê qutabiyan, bahayê delta H'ê id bîtin ib mucebî bît, ew jî kengî eger wiza madêt berhem mezintir bo ji wiza madên karlêker û li wî demî dibîjine evî corê karlêkê em dibîjînê germî mij. Belê eger Gelê qutabiyan, delta H bihayekê salib derket. Ew jî dê kengî bihayekê salib bîtin? Gelê qutabiyan, eger wiza madêt berhem biçîktir bo ji wiza madêt karlêker anku wiza madêt karlêker mesir bû ya berhemî, ev e wê ramanê det ku karlêka me wize ya havêtî anku dibîte germî der. Gelê qutabiyan, di karlêka germ û kîmyayî de, divêtin doxê fîzyayî yê karlêker û berematiyan herdem bihête diyarkirin. Çimkî ew çende di kartîkirinê di puxteya birawiza lê guhartî de diketin. Anku eger guherîneka kîmyayî yan fîzyayî ser madekê bi rî detin, carek ev made doxê şilî de bît yan eger doxê gazî de bîtin, guherîna naveroka germiyê jî dê ya cida bîtin ji doxê şilî û doxê Gazî. Her wisa gelê qutabiyan me li vêrê heye hawkêşa kîmya germî. Hawkêşa kîmya germî çi ye gelê qutabiyan? Ew hawkêşe ye ya birowiza, mêştî yan derkeftî wek germî bi rêka karlêka kîmyayî bi xwe ve digirîtin. Eger bo nimûne em werbigirin gelê qutabiyan, Me karlêkek hebît bijîtin gaza haydrocîn wextê sujît ku bi şêwê peqînit sujît karlêkê gerçi diket oksîcînî diket û du gerdên avê dete me. Bira germiyê anku guherîna navaroka germiyê ya vê karlêkê salib 483.6 kîlocol e. Gelê qutabiyan ev e karlêkeka daye me û birawizêya cuda ye. Em di çawa vê karlêkê keyne hawkêşa kîmyayî ya germî em dê rabîn wizê digel karlêkê nivêsîn. Belê aya dê wizê dayne kîşlay û dê 40 nîşanê êtin. Gelê qutabiyan her çend karlêka me de wizeya cuda bîtin ji karlêkê wêrê em dê çawa zin ka aya ev karlêke germî mije yan germî dere em dê bi xweş îşaretê delta H'ê zanîn. Vêrê îşaretê delta H'ê salib e. Ramana wê ew e ev karlêka me germî der e anku wize ya havêjtî. Gelê qutabiyan têbîniya me li vêrê çi ye? Eger me karlêkek hebîtin, karlêka me eger germî mij bît yan eger germî der bît. Demê em tên wizê digel karlêkê çêdikin gelê qutabiyan. Eger karlêk germî mij bît ramanê ew ê ew e, evê karlêkê wizeya wergirtî anku dê wizê digel karlêke re nivêsîn. Û eger karlêka me germî der bû anku wize havêt bîtin gelê qutabiyan wî demî ramana havêtina wizê anku wize dê digel berhemî ê te nivêsîn. Belê em îşaretî gel na çêkeyn. Anku eger Bo nimûne em vê karlêkê werbigirîn, Me hey tu is tu zayden û tu ya bûye tu is tu û ku karlêka me gelê qutabiyan germî der e, me got eger germî der bît em dê wizê dayne kîrê di nav berhemî de em dê li vêrê wizê nivîsîn belê gelê qutabiyan em îşaretê salib naçekeyn tenê dê bihayê wizê nivîsîn 483.6 kîlocol ser molê ye. Bo çi gelê qutabiyan? Çikî wiza me ev îşaretê salib bo me wê nîşa detin ku wizeya havê tê. Belê eger wizeya cida bî divêtin em îşaretê çêkeyn. Belê eger em wizê digel karlêkê çêkeyn gelê qutabiyan cihê wizê dê bo me diyar ket ka aya ev karlêke germî mij an germî der e. Çimkî wextê me got wiza cida me li vêrê salib dît me got germî der e. Bes li vêrê wextê em ser keyne haw kêşa xwe em dê bînî wizeya di nav berhemî de em dê li wî demî zanîn ekser karlîka me li vêrê germî der e. Û her wisa gelê qutabiyan divê tê ji bîr neken. Naveroka guherîna germiyê anku delta H herdem bi yeka kîlocol ser mol dihête pîvan. Belê gelek caran em bi xwe bi tenê yeka kîlocol danîn. Bes piya em bibêjin şêwê resmî yeka delta H'ê kîlocol ser molê ye. Gelê qutabiyan em dê li vê rê çend têbîniyeke behs keyn ku hindekî ji wan berîn kecê îşaret pê da bes em dê hindekî dî digel yê dîtir dê dubare keyn da hîn bi xwe mifay jê werbigirin. Gelê qutabiyan êkî ji têbîniyan bêjîn bira neveroka germiya karlêkê hemî gava me gotî bi yeka kîlocol ser mol dihête pîvan. Têbîniyeka dîtir jî her wisa gelê qutabiyan me ya heyt bijîtin eger karlêk germî derbît me got hemî gava nîşana delta H'ê dê salib bîtin û demê nivîsîna hokêşa kîmya germî jî divêtin wize digel berhemî bihête nivîsîn çinkî ramana wê ew e wizeya peyda bûyî. Û her wisa gelê qutabiyan, eger karlêk germî mij bîtin, nîşana germiyê dê mocebî bîtin û û demê nivîsîna hawkêşa kîmya germî de divêtin wize digel karlêkerî bîtin, çimkî kiryara wergirtina wizê ye. Her wisa gelê qutabiyan me çend têbîniyekê dîtir jî kê teyn. Demê hawkêşa germ û kîmyayî de dihête bi kar înan, divêt em bînine bîra xwe ya êkê, Hawkolke di hawkêşa germokîmyayî ya hawseng de tenê jimara molên karlêker û berhematiya nîşad diden û hergîz anku bi hîç şêweyekî jimara molên gerda nîşan naden. Anku ew jimarê di molê de em kar tînîn tenê ew hawkolke ne di hawkêşê de. Belê me hê jimara mola wek bir yê di gerda em wana kar naînîn. Û her wisa gelê qutabiyan berî nûke jî me têbîneyek amaje pê kir, me got divê din hemî gava doxê fîzyayî yê karlêkeran û berhemhatiyan em destnîşan bikin. Çimkî ya girîng e divê din em bizanîn ka ew madê guherîn serdehatî madeke doxê şilî de ye yan doxê gazî de yan doxê rexî de ye. Çimkî ew doxên fîzyayî dê kartêkirinê li bira wiza germiyê kin. Gelê qutabiyan têbîniya me ya dîmahîkî jî Ew jî hindek cara em dê pêdivî bîn karlêkekî lêkdanî jimarekê bikeyn yan eger em karlêkekî dabeşî jimareyekê bikeyn aya dê çi guherîn ser bira wizê de hêtin. Bo nimûne gelê qutabiyan ew nimûne berî nûke me wergirtî me got eger em gaza haydrocîn bisojîn dê bîte bo me gerd du gerdê di avê peyda ketin. Bira wizê jî çend bû? 483.6 kîlocol bû. Aya gelê qutabiyan, eger em bên bi xwe evê karlêkê, em pêdivî bûn lêkdanî jimarekê bikin yan dabeşî jimarekê bikin. Aya bira wizê dê çi guherîn ser dayê din? Gelê qutabiyan, eger em bên evê karlêkê, lêkdanî duwê bikin bo nimûne. Aya dê çil wizê êtin. Eger em kar lêkê lêkdanî duê bikeyn gelê qutabiyan dil wî demî jî bira wizê jî lêkdanî duê bîtin. Ango dibîte 967.2 kîlocol. Ango ramana wê ew e gelê qutabiyan tu her kar lêkekê lêkdanî her jimarekê bikey divêtin tu bira wizê jî lêkdanî heman jimare bikey. Û her wisa gelê qutabiyan eger em bên heman karlêk dabeşî jimarekê bikeyn. Bo nimûne eger em bên vê karlêka xwe dabeşî duwê bikeyn. Karlêka me dê vî şêweyê te nivêsîn. Em dê hawkolkê twê xireka dabeşî duwê keyn. Dê bîte H2 komkirinî X2 O2 dê bîte H2O û her wisa gelê qutabiyan me karlêk dabeşî duwê kir. Wî demî divêt em birawizê jî dabeşî duwê bikeyn dê bîte 241.8 kîlocol. Ango gelê qutabiyan kurtî em şîn bêjîn. Tu her karlêkekê lêkdanî jimarekê bikey, vê tu wizê jî lêkdanî heman jimare bikey. Tu her karlêkekê dabeşî jimarekê bikey, vê din tu birawizê jî dabeşî heman jimare bikey. Gelê qutabiyan têbîniya me ya dîmahîkê jî Em dê heman karlêk bi xwe wergirîn. Tu is tu. Komkirinî o tu it bîte tu is tu o. Me got ev karlêka me germîder bû. Salib 483.6 kîlocol bû. Ev karlêka me germîder e. Bo çî? Me got çikî îşaretê wê salib e anku wizeya havêtî. Baş e gelê qutabiyan. Em dê çawa şên vê karlêkê keyne germî mij. Eger em bên karlêkekê pêçewane bikin gelê qutabiyan kirdara me jî hemî dê pêçewane bît. Ango kirdara me dê ji germîderê bîte germî mij. Eger germî mij ba me pêçewane kiriba her wisa dê te guhartin bo germî derê. Ango eger em vê karlêkê pêçewane bikin karlêkera bikeyne berhem û berhema bikeyne karlêker dê bite tu êş tu û dê bite tu êş tu komkirinî û tu. Me karlêk pêçewane kir. Madem me karlêk pêçewane kir anku kirdara me dê ji germî derê pêçewane bî dê bîte germî mij. Û her wisa gelê qutabiyan bihayê delta H'ê jî dê heman biha bît bi tenê dê guhorîn. Li ser îşaretê wê ête kirin. Anku îşaretê wê dê salibî ête guhartin bo mocebî. Ev li kîj demî gelî qutabiyan eger em bên karlêka xwe pêçewane bikeyn. Û eger me vê em bi xwe wizê digel karlêkê çêbikin gelî qutabiyan me got eger karlêk germî mij bo em dê wiza xwe digel karlêkera nivêsîn. Anku dibîte 2H2O dibîte komkirinî 483.6 kîlocol ser mol û berhemê wê dibîte 2H2 komkirinî O2. Ev e bû karlêka germî mij.